Baş e, Ela Ebdî Paşa nivîsandiye, ez ê komentê we bixwînim. Exê Elî eslî Remî min Heskêf tezeemet aîletî l'eşîre l'Mêrsînîye wel'an nehnu fî Rojava îza kanet kelîmet muhacirîn tentebiq ala qism fehye tentebiq alel cemî fekulluna Muhacirîn îden. Bijî ji te re. Heger bi vê bi vê pîvana ku gi nezana digot li Rojavayê Kurdistanê bi vê pîvanê digot e hemû muhacir in. Ti ji Heskêfê hatiyê Rojavayê Kurdistanê ku bi wî mentiqî be. Tevî ku gava ev nav li me bû ku ê gi ji ber şer ê gi ji ber qesfê reviya lê Ti ji ciyê xwe hatî cîkî din, dêmek li ser te jî gerek bê gotin mihacir. Li tevî xaka Kurdistanê yî, ne mihacir e. Xaka te yî. Ez zanim bê tu çi dibêjî, xweşik ji te fêm dikim. Lê mixabin rewş wilo bû. Ez ê bêjim bê Şukurî Ozan silav û rêz ji vir ta Cizîra Botan ji te û Şahpesniyar e û ji Kurda hemû re. Silav û rêz ji bo te û mêvanê te, em jî silava li te dikin, ma çi çavê te dikin. Ela Ebdî Paşa nivîsandî zî komentê we hemû bixwînim. Ela Ebdî Paşa dibê El Îsabat El Ermenîye we Nestûrîye ma'a Ceyş Rûsî irtekebu el mecazir bi heq el Kurd. Rast bijî ji te re. Di vê pirtûka Hemed Emîn Zekî dijî, dibêjê di sala 1898 de tê bîra min, Wilo nivîsandibû, 1898 dibê Kurd û Ermena gund ji hev qelandin. Çima? Kurd bisilman bûn, bi ser dewleta Osmanî ve bûn, xîlafe ev meseleyê wilo. Ermenî jî bi ser Rûsa ve bû. Bi ser Rûsa ve bû, Rûsa çi ji wan dixwest dikirin. Ne tu bê tî tinek ji wan bê Kurda li me wilo kir, evana giş derew in. Û çîrok hene, çîrok hene û ez ez karim bêjim jî pismamê bavê min got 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 kalkê me û bavê me ji me re gotine gava em ji ber topbarankirina Rûsya em reviyan ez ê vê pêya kurtayî ji wir bêjim. Got mala me yanî mala me mala kolo bêjin. Hatin reviyan giyan û kîjan derê ez nizanim piştî çiyayê Sîpanê yê hatine bi alî Mûşê nizanim xwe ew ji Agirînê yanî nêzîkî Tutaqê ne. Got ketine xanekê, xana çêlekayî bê çi yê, tirsiyane ji ber qesfê û êrîşê. Got gava ketine got hinek ermenî hatin agir bi dora wê xanê xistin. Got ew cendirmê tirka hatin agir vemira. Ma ew cendirme kî bûn? Kurd bûn 100%. Got gava gi bi wê agir pê xistinaya got pîrka we, pîrka me yanî, yanî ca kalkê me hat, ca kalkê me Got Mihemed û Brahîm di taqekê de, taqekê di wê xanê de gotî derkevin, yanî gihabûn. Ne xortê qert bûn, em bên 14 sal, 15 sal em nizanim çi qaseyî. Ez dibêm, ez texmîn dikim 15 û 16 ne jî, ji ber ku zayîna kalkê me 1898 bû tişkî wilo bû. Divê gotin derkevin bera qet tiştek bi wan neyê. Divê gava ki ew Mihemed û Brahîm çûn reviyan, wenda bûn. Divê ême piştî leşgera hat agir vemirand em vegeriyan gundê xwe. Divê îja gava ki pîrka we mir, yanî ca Mihemed, ca Hecî Mihemed. Divê gotî gizmirim hûn ê taqekê, taqekê di tirba min çêkin. Ku we Mihemed û Brahîm dît, hûn ê tê di bang kin, hûn ê bên vayê me Mihemed û Brahîm dît. Mihemed kalkê min e, Brahîm em nizanin. Brahîm wenda bû. Em nizanin. Sebeb wa we nas kir bê kî ne bera kes xwe neke firişt û melaîketê Xwedê Teala. Ew jî bi ser rûsa ve bûn. Hema va ew sebebek in ku ke kalkek me wenda bû. Birê kalkê me wenda bû. Baş ez dixwînim. Zekî Mihemed a mamoste Zekî silav û rêz serçavê mamoste. Ela Ebdî Paşa El Muhacirîn leqeb atlaqahu el Kurd ala el Kurd. Aha wek me ana. Rojavayê Kurdistanê. Kurda ev leqeb li Kurda kir navê Ereba dixwazim vê melûmeyê jî bêjim tesnîfa emnî, emnê Sûrî. Emnê Sûrî ji xwe ji Kurdê me yî Rojava fêr bûn elimîn. Tesnîfa emnê Sûrî ji me re jî danîbûn Eşîret el Muhacirîn. Ev agahî kê ji mir got? Mamoste Mihemed Cezah silav û rêz jê re gelek ji we wî nas dikin. Got emnê Sûrî ev tesnîf dabû danîbûn Eşîret el Muhacirîn ji bo bêjin Ku Kurd tune ne li Sûrî. Muhacir in. Va eşîrek heye navê Eşîret el Muhacirîn e. Demek muhacir in. Ev genîbûna em. Na Hacı Ekan gotinek gotinek ne Kurdî ye. Muştaq gotinek ne Kurdî ye. Spas Ela Ebdî Paşa silav û rêz ji te re. Baş, Azad Elî. حسب الإحصائيات تقدر عدد عشيرة الحسنة في كردستان بجميع أجزاء الأرض وحتى في روسيا وأرمينيا بأكثر من مليوني نسمة، وهذا تقدر الإحصائيات التجمع الأكثر تواجدا في تركيا مدينة موش تعتبر معقل عشيرة الحسنة. Ji te re jî lê ana dibêjin, xal dibêjin anha 4 milyon jî hene, 4 milyon. Xwe didin ser hev camêra ew û bi şaxê wan ha, şaxê wan. Ana mêvanê me Hecî Şukrî bû, şahpesnî ji xwe dibê em şaxek in ji ji Hesina yan Hesena. Mamoste Mihemed Hac Hemo silav û rêz ji te re ji vir ta Amûda Delalî. Mamoste Zekî êvar baş te re hêja. Gelekî gelekî xweş Hesen Mehmûd gotinek gelkî xweş dibê em ê acara xaniya li we zêde bikin Xwedê kir milkê me hene Xwedê kir elhamdulillah baş mihacir têra xwe hebûn ji qewla we bi. Lê gotina mihacir jî tevî wilo gotinek erebî ye û ne di çermê kurda de ye lê gotinek wateya wê gistemkariyek bi ser wan de hatî, zulmek bi ser wan de hatî. Yanî baş e ku gi stemkarî li ser wan hatî ne ku ew stemkar in. Dê yan mezlûm in ne zalim in. Mala Xwedê ava. Ew lê kirê ma qey ye berat sax wê çaxê kirê heba wê zêde nekiraya. Mîna xelkê me serê kaniyê gava cara pêşîn û vê vê dawiyê cara pêşîn gava xureba Şam ketin serê kaniyê ê xwediyê xaniyê kirê ma bihabûnekê li wan biha kirin. Ez ez amade bûm û ez hazir bûm. Xidir Silêman destxweş Muhacir Mecmuat Eşair bijî ji te re. Yûsif Şêxê êvarbaş ser serê me, ser çavê me, ne carî ne mihacir in, Hesen, na. Mihacir kê mihacir li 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 wan kirin? Ê got herba alemiyê yekê di ji ber topbarkirina Rûsa de êrîş li wan kirin, mihacir ji wan re hat gotin mihacir. Azad Elî û dibê Bidlîs û Wan û Agirî û Amed û Riha, Mardîn û Batman û ji wan di jî dibê koçber bûn li hundirê bajarên Tirkî wek Adana û Mêrsîn û Ezmîr û Enqera û Istanbul. Berzan Izzeldîn Ebbas dibêje êvar baş gelî camêra em jî ji te re dibên êvar baş camêro spas silav û rêz ji te re. Ez dixwînim komentê we dixwînim. Azad Elî dibê wefî Sûriya dibê li Sûrî hebûna wan li bajarên Serêkaniyê, Dirbêsiyê, Hesekê, Amûdê, Qamişlo, Tirbespiyê, Dêrkê, Kobanê û Girê Spî û Efrîn û Şam û Helebê hebû. Ev li ser Hesena dibêje yan Hesina. Çandar dibê pîrka me Heyderî bû. Dilovaniya Xwedê lê be. Dewlet bû û hîna jî dewlet in. Uca wê yek ji te re bê ji te re wê ji pîrka te re bigota. Ji pîrka te re niha dihat gotin. Pîrka me rehma Xwedê lê be. Niha digo ev mihacir e bê xwedî kesî wê tune belkî bê esl e. Ji Heydera re bêjin ê go berî 100 salî 20,000 mal bûn. Îca wer nekin em em miletek xizan in belengaz in Xwedê alîkarê me be. Azad Elî dibê fil Iraq tekewene tewacudhum fî mudun Duhok we beldat tabi'a leha Zumar û Agirî Kurdistan xal Kurdistan ne Iraq Kurdistan û Sêmêlê û gundên bi ser Amedî de û li Îranê û Mehabat û Kurmanşah û li gelek gundê nêzîkî sînorê Tirkiya. Rast e. Ez zanim kekê me, ez zanim candar. Baş, azad dibe êla Hesena heft fixzin, Şêxka û Seyîda û Troya û Emrika û Es'ediya û Farisya û Şwîşa û yu'teber Şêxka min ekser fexiz ededen û kebîre eşîra El Hesena aîlet Xalid Bêk û aîlet Arif Bêk û aîlet Sofî Bêk Şahpesnî jî hene hene fexzê wan gelek in. Em ez komentê we dixwînim. Hêdî hêdî ez komentê we dixwînim. Hesenat Hilfan tu li ser til mebest dibêjî li ser ê perçêgil Rojavayê Kurdistanê bûn. Gulîstan Tahir Sobarî êvar baş silav û rêz ji te re. Pismamê min candar çi min nivîsand divê te em hetikandin çer çi divê te em hetikandin min got gava gotina Hemed Emîn Zekî di dibêje ev êlanay Kurdî ev sê êlênêk bêtir li ser sînor ê gol Tirka dixistin, Osmaniya dixistin û Rûsa dixistin û li Îraniya dixistin û malê Fursa yanî malê Fursa ji wan dixistin û û carna li Kurdê Başûr jî dixistin navê wan yanî wek dibê sumeta wan. Navek nexweş bi dû wan ket hingî ê şer bûn ê teşqela bûn. Ê candarma ez dîrok wilo dibêj. Hemed Emîn Zekî wilo ez ê bêjim. Yanî ji mir nabe ji mir nabe laya pêm gok a wilo pesnê wan dû dibê weqasî pir û niza çi ez bêjim û a davê wan ez veşêrim qet ez wilo ez venaşêrim. Her tiştî me re bêje her tiştî. A durist bêje. A ku berjewendiya me re tê de bû û a din jî. Dîrok dîrok. Belê belê ez ji xwe wan şandin wan şandin ew tirka û fursa li hevdû kirin ji bo ser van di êla bêtir Sîpka û Heydera. Mehmûd Kolo La min Carloy BBC te ew illa van malumat divê êla Sîpka heft perlemaniyê wê hene di berlemanê Tirkî de. Azad Elî dibêje Nehnu aîlet Melle Mihemed mihacirîn min Fexs el Hesena esma ecdadna mewcûde ledeyna heta thamin ced. Melle Mihemedê Pîrê Melle Mihemedê Pîrê ev torinî wî ye, neviyî wî bibûre. Melle Mihemedê Pîrê ev Azad neviyî wî ye, yanî layê layê wî ye û ez jî neviyê Melle Mihemedê Pîrê me, ez lawê keçika wî me. Dilovaniya Xwedê li giyanê kalkê me Melle Mihemed be. Baş. A mamoste Zekî, mamoste Zekî, Zekî Mihemed, Zekî Elîka, domêvanên bû. Dibêje ez ji mêj de, ji zû di nas dikim ku mihacir ji êlên wê mentiqê bûn, haceru minha ila cezîra we sekenu beyne ixwetihim el kurd we ndemecû ndimacan kamilen we kethîr minhum nesîyu esma eşairihim el eslîye. Rast ev kî ne mamoste? Ê ku gelkî bi zarokî hatin jî ev jî dibe, ev jî heye. Hê yek bê gelkî bi zaroktî hatiye û nizane, yanî ji bîr kiriye. Ji ber vî hayî min got kalkê min gava hat 14 15 salî bû, kalkê min Mele Mihemed jî yanî bavê bavê min û bavê ca min. Her du hatine gihaştine zanin yanî êla wan çi ye, ciyê wan ku ye. Kalkê min piştî 40 salî xwediyê wî ille lê geriyan û hatine. Rast e hene ji wan ê got ji bîr kirine. Azad layê xalê min îro xwe xwe amade kiriye 100%. Azad Ibn Mihemed Xetîb Ibn Mihemed Ibn Hesen Elî Ibn Hisên Ibn Temir Ibn Mistefa Ibn Ehmed Xal wextî ez bêm Allahu Ekber xal ji ber ku te dît em em Kurd gim tên û tişkî digirin maşallah em em yanî bine bi silmantiya me. Azad tenê nave Kurdî yê Azad tenê nave Kurdî tît ê navê xalê me xalê me rehma Xwedê lê be. Xalê min Xetîb û kalkê me û bavê kalkê min û kalkê kalkê min te dît Hesen û Hisên û Elî û Temir û Mistefa û Ehmed. Bala Xwedê yanî hema mayî dêz Allahu Ekber hema Allahu Ekber. Rehma Xwedê li gişa be û emrê dirêj ji lê xalê min Azad re. Ev agahî ev agahî a ku ji beriya çend meha Neviyê Ebdilmecîd Beg vîdeo ji mir şand û tê de dibêje em ji Şingalê hatin lê li cem me ne xuya bû ku sîpka xwediyê Şingalê bûn berî ev miletê Şingalê ana tê de bi. Ela Ebdî Paşa tekez dike camêr pispor e di dîrokê de ji xwe kanala wî YouTube jî gelkî pispor û tiştê xweşik derdixe. Dibêje Sîpka ew xwediyê Şingalê ê dirust û rast in. Demek ela anam herin wir wê em bên ev Şingal a me ye. Walla wê hola li ser me çêkin. Eynî wê bên hola wê bi kevira me bişewitîn. Lê rast e wek tu dibêje û gotina te ciyê baweriyê ye Şingal koka xwe ya Sîpka ye, êla Sîpka. Seyfeddîn Hisên, Dibê êvar baş û ji we hemû jî dibê êvar baş silav û rêz mamoste Seyfeddîn Hisên ê ku xwediyê vê daxwazê bû û ji bo daxwaza wî daxwaza wî bi cî anî ji mir got gotê em ji te dixwazin ku tu vîdyekê çêke ser mihacira û ji ber ku piraya kesa. Nizanin tişkî nizanin li ser mihacira, vîdyekê çêk. Agahî li cem te hene, vîdyekê çêk. Ser sera ser çava. Ez hîn gotinê we dixwînim. Mehmûd Mihemed, Şêx Seîd Pîran Hesenî, Fesîhê Mihyê Mîrza Hesenî û exîren Selah Selah Demirtaş Hesenî l esl. Ev ez nizanim Mehmûd. Mamoste ez veya nizanim wella. Azad Elî gotinekê xweş dinivîsîne û min got jî, dibê anha di vê demê de hemû êlên kurdî li Kurdistana Sûrî bûne mihacir. Lê xalê min çîrok ew yê digotin dihat gotin to vê dawê me tijnî bîst bi ecêba gel ser mihacira digotin kurdên me kurdên biranê me yanî biranê me ne ez te xwînekim. Demek ew kesê em ê bêjin Azad li ser te digot tu mihacir î Layê Xetîbê Mela Mihemedê Pîrê yê mihacir belkî belkî em ji ku zanin eslê wan çi belkî bê esil bin. Ew ya gemêr be wê li ser layê xwe jî bêje layî derketî Ewropa wê li ser layê xwe jî bê layê min bê esl e. Ne ê min li cem wilo yanî ev e. Gava hale ew hale yî. Ew ji ber reviyayî ne tenê wilo gelê temaşevanan. Digotin digotin Ez ê vê ewlo kurtayî bêjim, sal 2002 ez û mixaltiyê xwe û xortek, necarî min nizanîbû necarî, ji devera me, em dimeşiyan û xaltiyên me bi hevdûr nas kirin dal Şamê, Rikneddîn. Min dî got ev jî mixaltiyê min e, layê Ebdella ye, Ebdellê Hecî Mihemed. Got ha Hecî Mihemedê Oris, ez di kolanê disekinîm. Hecî Mihemedê Oris, bala xwe bidêne. Ez di kolanê disekinîm, şarayê disekinîm. Min got Oris çawa? Ya got ez heneka dikim got ez got mane em xalê bavê te ne em necaran. Ya min got tu necarî bê tu ser çavê min e tu xalanê bavê min e. Okê oris çi yê? Yek ji ber oris bireve tiştek e û oris tiştek e. Oris yanî tu dibê wek dijmir bê kalkê te oris e. Yanî anha gelî temaşevana ew ênê digotin oris ji mihacira re. Gelo ê ji ber Esed reviyaye Wê bê, em ê bêjin filan kesê Esedî yan ê ji ber terorîsta, irhabîya reviyayê ji xaknîgera Sûrî ya coxrafiya Sûrî. Em ê bêjin ew kesê irhabî, tê wilo ser wan bêjin. Ya ê ji ber irhabîya reviyayê, ya ê ji ber Esed reviyayê. Em ê çi bêjin? Nezanebûn tişkî ne baş e. Yanî mejî nezan bû zingarkirî be gelekî zor e. Ez dibêjim belkî min koment nî ji bîr kirin, belkî min daxistibin wê çaxê li ser şaşê. Ez bi we re im. Em dixwînin. Tiştekî we hebe binivîsînin. Ha va mamoste Seyfeddîn jî nivîsandî. Ha tu dirêj dirêj in walla deqakê şêx haliyen. Ah bise. Ez giham Ez candar dibêje, divê ez nema dibêjim em ez Hesenî min te em hetika na na ew ne li ser Hesena bala xwe te te daba gotinê divê ev her du fexzê jê divê Sîpka û Heydera yanî ez xeyo em ew gotinê hatin go êrîşî Tirk û Rûsa dikirin û li Îraniya dixistin di nav re jî li Kurdê Başûr dixistin ew li ser Sîpka û Heydera digotin ne li ser Hesena na hûn aştîxwaz in leya pêm ê cirawa nexweş em in. Belê ji Bakurê Kurdistanê Hecî Akan dinivîsîne ji zozana daketin deştê. Belê ji zozana daketin deştê. Ana li vir Mamoste Zekî Mihemed dibêje, Divê heta kelîmet muhacir huna bi Ewropa la yuhebbidhuha es-sukkan el-asliyyin el-Ewropiyyin ve ya'tebirunaha unsuriyye. Ela Ebdî Paşa dibêje, Hemû Kurd koçber bûn di çarçewa Kurdistanê de û heger gotina mihacir tê gotin ya tê bikiraskirin li ew kesên ku Tirk û Rûsa wan koçber kir. Divê dêmek em hemû mihacir in. Ne camê bi erebî nivîsandî. Kulil Kurd haceru dimne hudûd Kurdistan. Ew zane ku bê çi dibêje. Ji ber ku hemû êlê me tevger çêbûn. Ê ji Rojhilatî Kurdistanê hatin Bakurê Kurdistanê, daketin Rojavayê Kurdistanê, ê ji Başûrê Kurdistanê. Ama va sîpka êla min Şengalê çûn, ana li Zozana ne, li Tutaqê ne, li Batnosê ne, li Ircîşê ne, li Ermînya ne. Yanî demek ew jî muhacir in. Divê kulil Kurd haceru dimne hudûd Kurdistan we in kanet كلمة مهاجر تنطبق فقط على من تم تهجيرهم من قبل الترك والفرس فكلنا مهاجرون. Bavê Bahoz silav û rêz ji te re. Ez hew dixwazim ez komentê we ji bîr nekim. Mamoste Seyfeddîn Husên silav û rêz jê re û ji êla dilme mikare. Dibêje هذا كان من دواعي سروري وكنت أرغب وأطالب من كل مهاجر أن يعود لعشيرته الأصلية فكلهم أصلاء وفق الوثائق التاريخية التي وردت في هذا المجال ويؤكدها الأستاذ علي أدامه الله وحفظه رێز و سلاڤ ji te re û ji kesê zanyar mîna te re û mîna temaşevana ê ku nas dikin dîrokê nas dikin. Dîrokê nas dikin. Ez Kurd im silav û rêz ji te re û ji Berzan Îzeddîn Ebas me min xwend ez dibêm û silav û rêz ji te re jî Berzan û Yusuf Şêxê û mamoste Seyfeddîn jî dibê çi? Dibê صدق الأخ علاء باشا فكلنا مهاجرون وكان مصيرنا متطابق وحياة آباؤنا وأجدادنا متشابهة له التحية والتقدير rast له التحية والتقدير Xortek me yî wilo zanyar bê ez bi xwe gelekî kêfa min tê. Xwezî xortê me zanyar û zana bin. Ha ha baş Mehmûd Mihemed ew jî Hesenî bala xwe bidêne. Dibêje البعض كان يقول اذهبوا وابحثوا عن أصلكم لا تعرفون من أين أتيتم لربما أنتم من الغجر. Na ez ez gotina xwe ji wana re dibêjim. Divê herin kes nizane bezê guhê bavê we ji ku yî. Yanî tevî gava gizanabana gizanabana ti Mehmûd layê Şêx Musê Silêman o. Gizana bana te ji wan gotiba ez Hesenî min gerek sekinî bana rêzgirtina te bigirtana ji bo dîroka xwe yî kurdî. Nas kir ji bo dîroka xwe yî kurdî. Baş. Nerîna Berzan çi? Berzan Ezzedîn Ebas dibê ذكر كلمة مهاجر ليس انتقاصا من أحد وللجميع كل الاحترام لكن هم من ثبتوا هذا الاسم على أنفسهم لو من الأساس كل شخص رفض هذا الاسم وذكر اسم عشيرته لما ثبت الاسم عليهم لأن جميعهم ينحدرون من عشائر عريقة نولوي Berzan ji ber ku ê hindik bûn yanî çilo ev ji gelek eşaira hatine û belavkirî ji Kobanê ta Dêrikê. Baş e, Kurdan avê mihacira li wan kir, di cî de. Wan jî xwe dît, wan jî xwe dît xeyo ka xwediyê wan, kes din ne. Nimûne ez ê mîsalkê bêjim, em sîpka, tu zanî tu hazir bû, tu xeleka sîpka di va ana min xwendî ne gerek ez gelkî serê bipeyivim. Li Rojavayê Kurdistanê ez di mala tenê sîpka nas dikim. Mala me mala Abdullah Kolo û mala Hec Rifa'î li Amûdê. Hew di mal. Okê di wê dema a hîna jî Kurd eşairî ne, Kurd eşairî ne. Ana yek bêje Elî tu çi te eşaira tewsîq dike. Ew ya tu hinkî wî tev bilivîne yanî ji vê xelkê gişî eşairî tir in. Kurd eşairî ne. Kes ji min re nebêje. Kundî ne eşairî ne. Berzan birê min ji ber ku Kurda ê ku berî van kesa li ser xakê bûn ev nav li wan kirin, ev nav li wan kirin, ew jî neçar bûn, neçar bûn ji bo xwe bidin ser hev. Ji bo xwe bidin ser hev yanî ji xwe re em bêjin çi çêkin? Laşekî çêkin, laşekî, kutlakê, heykelekê çêkin. Vana jî ev nav xuyayî li ser xwe erê kirin, qebûl kirin û Wan jî wek dibê hêzek çêkirin ji bo xwîniyê û meselê xwîniyê û ev tiştana tu wan xweşik tişta xweşik zanê. Ew jî neçar bûn ku bi vî navî re, bi vî navî re meşiyan. Lê Xelef Smaîl êvar baş te re jî Fewaz Enterat dibê êvara we hemiya bi xêr be û Kurdî Ibn Hema dibê silav û rêz ji te re jî. Silav û rêz. Baş e Amûda Amûda selamî lek ena emmek Ebdirizaq Hac Mecîd Mihacir Amûda yatîk elf afîye aleyk jî silav û rêz mamê delalî ji vir ta Amûdê ez maçî çavê te dikim. Ti ne mihacir î mamo ti Hesen î. Ti ne mihacir î. Xelef Monte Carlo Mehmûdê me hingî melûmatî wî li ser ev tiştanan e. Ne dibêje ew dîroka kelkî kevn na na em ê bêjin zanê em ê zanibin bê kîjan çivîk di kîjan qulê de yî. Qula din bê tûpişk tê de ya çivîk tê de yî. Luqman Lalo ji we hemû re dibêje êvar baş hêjan û ji te re jî rêz û silav Luqmanê delalî. Enterat êla Şehbesnî dibê Hesena Hesena 6 milyon in. Hesena dibêje 6 milyon in. Ka Azad Elî dibê çi? Hekî nivîsandina te wilo li nav hev ketî hatî. Min kafet eşar min menatiq Zozan Serhed ila al-menatiq al-amina wa minha ila Kurdistan Suriya lidhalika tecemme'et ewailuna wa ba'da at-tedawul wa at-tensiq ittefaqu ala tesmiyet al-muhacirin lidhalika nahnu huna eşira muwahhede tahta hada al-ism. Na qet ne wayê. Kurda kurdê bin xetê navê mihacira li me kirin. Ne got tu hat û te ev nav li xwe kir. Te ev nav li xwe nekiriye. Ti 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 em bêjin ti bi teyar re ti bi pêlê re çû. Gotin mihacir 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 û em neçar bûn ev kalik û xwe kirin yek kutle. Lê tu bêji te hat û te xwe naskirin bi mihacirtiyê re da? Na. Luqman Elî Ah silava ji mamoste Zekî em jî silava jêr dişînin Ela Ebdî Paşa çi nivîsandiye? Baş. Dibê çima lêş cudûdna ma atlaqû alel arab ellezîne qedimû min cezîretil arab îla Kurdistan ism muhacirîn el bunye el fikrîye lil kurd yecib en teteğeyyer. Zehmet e lê em bi hêvî ne gog bê guhertin. Belkî zehmet e. Kurd ser hevdû Yallah. Dîsa dibêje Sîbka hum ashab Şingal werca îla rihlet ibn Battuta kanu weqteha muslimîn. Yani tu dibêje tu dibêje Sîbka pêşî Silman bûn ew 100% ne bi Silman bûn piştî xezwa Ereba ji Ji Kurdistana me re teyîd bûn bisilman ew hey tiştekî din bûn yanî tibê yan êzîdî bûn yan zerdeştî bûn ya kakaî bûn 100% wilo yî. Lê tu dibê di wê demê de bisilman bûn piştî wê bûne êzîdî tu wilo dibêjî. Çawa yanî musellemîn? Bibûre erê ez li ber vê sekin. Çawa yanî musellemîn? Musellemîn. Efwan el YouTube karî sa bil kitabê. Herê YouTube ez nas kim şaştiya dike. Yani çilo musellemîn çilo musellemîn ala çilo musellemîn. Baş Fawaz Anterat dinivîsînî ji we re. Divê ya cema'a ma fî eşîrê Kurdî ya bi ismil muhacirîn dest pê ke min got bavê Hisên min got mihacir eşîr in min got na ne eşîr in dê me ke zûlo karim bêm xelek bi dawî bû mala we ava û bi xatirê we lê na min got şax û baxê wê hene û gudarî bik bê candar çi nivîsandî. Ela ez li benda te komenta te me ana tê vê jî ji ber ku me ez li ber neketim. Candar Ehmed dibê lekiya exî dibê ya birayê me dibê keçikê xwe nedidan mihacira û ne ji keçikê mihacira tanî ne hemû wilo bûn yanî zana hebûn zana di nav kurd de hene kêm in zana di nav kurd de lê hene lê awênê mejiyê wan ê go ê go belkî ji te re digotin tu ê Hesenî ê go 10 qata eşîra te li awan 10 qat 20 qat. Li awan ji belkî ji pîrka te Heyderî jî gotin me got Heydera 20,000 mal bûn yanî min got qasî çar dewletê Xelîc bûn wê çaxê. Wilo vê kêmanî. Ala Abdî Paşa dibê Sîbkan min el eşair el-Soranîye el-Kurdîye el-Erîqa. Candar dibê ez li ser hinek eşîrê kîkan dibêjim. Erê rê ez jî mebesta te qesda te min fêm kir. Kamîran dibê êvara te û hemû temaşevana bi xêr be. Mahmud Kolo dibê ena estemte'u bi mudaxelat el-Ustaz Ala Abdî Paşa we ena eydan ya Mahmud Kolo. Ala Abdî Paşa ez bi hêvî mûm bixwîn ez dadixim jî ez dixwînim jî ez dadixim ji bo hawê te dibê navê ku dirustir ji Heydera navê wan Hîrana ne. Hîrana. Gelî temaşevana Ela gava tişta dibêje ne ji cem xwe dibêje. Yani ne gotine kulo û dibêje Kurdek em bên nejetperest û ama bine hîrana yine heyde. Gava dibêje bi jêder dibêje, mesdar dibêje. Deşt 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 xaka rast xelef erda rast. Selametiya xêrê bi candar, selametiya xêrê ez zindî bi dayî bikim zê telîfonî te bikim. Belê hêja ew bi xwe aniha dibêjin hes hes hesina hesina. Ji ber ku navê wan bi gelek hawî gotin. Hesina tê gotin. Hesena Heseneka Hemed Emîn Zekî di pirtûka xwe de wek dizane dibê Hesenan lo a bi vî rengî gelek nav li wan tê got lê a herî durist Hesinan e. Heta ku hinekî dî mezin bibin êdî em ê zana bibin rewşa me gelekî nebaş e. Rewşa me gelekî nebaş e. Mamoste Eşref dev jê ber di bera çi bêje bera bêje wiya. A min dît wela min lê jî venegeran serê min jêr nevalayê îro. Ez veya dibêjim anha Mehmûd Mihemed dibêjim mamoste dibê çi? Dibê للأسف بعد ما أطلقوا علينا مهاجرين أصبحت دارجة بيننا أيضا وانجبرنا على أن نطلق على أنفسنا مهاجرين وللأسف هذه العشائر عددها لم يكن بالقليل في روجافاي كردستان ولكنهم متفرقين ولم يتحدوا أبدا ji ber vê yekê ez dibêjim ez ber vê yekê dibêjim çi yekê kesê ji wan dihat mihacir digotin mihacir êdî bes ji xwe re nebên mihacir bes e. Heger mihacirtiyê kes nemayî nebûyî mihacir. Êg ew ne mihacir e birî wî ya xwayî mihacir e. Ê bera qe bêjin yanî ya ew ev êlin ya ev ya mihacir in ya ew êlin. Û ji mebesta em xwe şinas bikin êl welat mayî okey ew êl mayî ê derketî ji derva xaka Kurdistanê bûyî mihacir demek ew tiştek û xwawî tiştek ya ew tiştek û bavî tiştek ew tiştek û cayî tiştek. Navê mihacirtiyê ez nerîna min de ez veya bangek ji we re, nîdaek ji we re ji kesî re erê nekin ji we re bêjin mihacir ji îro pê ji ber ku ew yê ji te re bêje ew mihacir e. Bi wî bi wî hawê ew kê pê raman dibe yanî mantiqê ew pê difikire ji bo ku xweşik hûn li ber kevin. Ew jî mihacir e ma çi? Fawaz Entera dibêje çi? Fawaz Entera dibê El-Arab ellezîne qedimû îlâ ardina hum guzat ve leysû muhacirûn. Her bijî ji te re. Guzat in ma çi ne? Hesen Gemo êvar baş silav û rêz ji te re hêja û spas got Silav û rêz ji te re Ela yani Ela daniyê ino yani musalimîn musellemîn ya Rabbi ez nema zanim bixwînim çi min baş ez ê a Ela bixwînim دبي نعم وقد ذكر هذا الشيء ابن بطوطة في كتابه الإيزيدية ظهرت في كردستان بعد الاحتلال الإسلامي. سيف الدين الأخ علاء عند العرب وفي زمن الرسول صلى الله عليه وسلم ولما هاجر من مكة إلى المدينة سموا باسم المهاجرين والذين استقبلوهم في المدينة سموا الأنصار علما أنهم كانوا قبائل وعشائر عربية. Lê rêzgirtina wan girtin mamoste li te li devera me ji devera Kobanê te cem te em bên piraya xelkê ne bi vî nerînê a ensar û muhacirîn xuyayî li me dinerîn. Xuyayî ja ew gelek ji wan hebû mêraniya wan tune bû ku di rû dibêjin. Ti mebesta min qesda min xwe şik nas dike. Yanî te dît wayî wayî candar danî Hesenî digo gelek hebûn hinek eşair yanî qebail hebûn digo qîzê xwe nedin muhacira û ji qîzê wan jî nînin. Mehmûd jî ew jî Hesenî digo ji ji me re dihat gotinin û kem nizan aslê we çî belkî hûn qereçî bin. Na xelef na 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 koçer êlek cuda ye koçer ciyê rêzgirtinê ye koçer ji Sêrtê dest pê dike ta Tilkoçer. Mehmûd Mihemed dibê El'em Fesîhê Mûşê, Fesîhê Mihyê Mîrza, kane min qadet tewret Şêx Seîd we terre li nizûl îla Rojava hereben min betş el etrak we kane me'rûfen huna bi huna bi Fesîhê Mûşê bi ceberûtihi we quwetih. وبعد العفو عنه عاد إلى موش وهو كان زعيم الحسنة في بلاده قال لجدي عندما كان هنا للأسف نحن مغتربون هنا والعشائر والعائلات الثانية ينظرون إلينا النظرة الدونية ولكن هيهات يذهب إلى مناطقنا ويعرف من من نحن. Ez veya dibêjim. Fesîhê Mûşê, Fesîhê Mûşê. E e gelek êl bi çavek biçûçik li mihacira dinerîn û nizanîbûn bê ka ne evana ji kîjan ji kîjan êlên em. Ez dîsa dibêjim mezirtirîn êl û qebail û eşair seranserî Kurdistanê û kevin Hemed Emîn Zekî va wilo dibêje. Ne gotina min ê min bi çavê xwe dîtî ji xwe. Em li devera Tutaqê sal 2013 rehma Xwedê lê pismamê bavê me em çûn şînekê Em ta giyan şînê golvêr ji vir go ji mir go Elî ji gundê me berdawa ta tutaqê go 95 gund hene 95 gund hene go jê 85 gund ê me sîpkan e 85 gund go ê me sîpkan min go ê din apo go ê din go ez dibêm 5 gund hene ew jî mistewtinê Tirk in go dewleta Tirkî wan anî xist nav me û go ew pêncê din go êlnî din in. Yanî 85 gund li Tutaqê li devera Tutaqê tenê. Û got li Tutaq got Tutaq got nêzîka 20 hezarayê sal 2013 got nêzîka 20 hezarayê got jê 15 hezar sîpkî ne. Fermo ki wê yek bêj te re bêje wela tu neajî. Ne vana yanî belengaz in yanî mejiyê wan gelkî xizan in feqîr in. Koçer koçer vaka dibêje yê koçer ji koçeriyê hatiye divê ew pes neke ne eşîre koçer di piraya wan ji eşîra mîran in û koçerat wesif li îtîhad qebail el bedû el kurd in. Baş e eger tişkî we nemabû hûn binivîsîn ji xwe ez xelekê bi dawî dikim û Ez bi hêvî me, ez bi hêvî me ji kîjan yekî êk jêr dihat gotin, yanî ji em, em ji mer dihat gotin mihacir her yek, her yek êla xwe bêje. Her yek êla xwe bêje. Ê ji te re got ji xwe tu tu mihacir ji xwe ew jî mihacir e. فواز عنترات كوتشر الكرد من عدة عشائر كانوا يرحلون من أجل إيجاد المراعي لمواشيهم. Û mamoste Eşref jî dibêje Neam axo Ela Evdî Paşa koçer pesne dibêje li ser kesên ku li ser şivantî dikirin. Şevbaş Hecî silav û rêz ser çavê me. Ji te re jî silav û rêz. Bi hêvî ne ku ev xelek bi sûde bû, bi fêde bû hinek agahîn me xwendin me nikarîbû li ser her kesî gotiba û êl pir in û eşîr pir in ji ber ku yanî bi demgera li ser wan têne li ser Heydera tenê peyve ev rok ji ter gerek e yanî di demgerê taybet ji ter gerek e. Û şevbuhêkek xweş bû û spas ji we û ji komentê we re min sûda fêde min ji komentê we dîtin û ra xelekek din û mijarek din hûn hemî bimînin di xweşiyê de. Spas ji we re.